Endezyarê serkeftî Mihemed Heskoto ji Almanya ji bajarê Koblenz li gel min e. Mihemed bi xêr hatî. Serçava mamoste êvar baş, ji te re jî û ji Rûdaw re jî li her kesekî li me temaşe dike. Ez gelekî kêfxweş im. Serçavî te sax bin Mihemed, min behs kir niha. Min got yanî te sêwî mayî. Yanî dizanim çiqas zehmet e ez behsa wan rojan bikim, behsa erdheja Cindirêsê bikim. Hemû malbata te çû, tu bi tenê mayî, tu çûyî Almanya. Bi wê psîkolojiyê, bi wê zor û zehmetiyê te dema li Almanyayê bûyî te bihîst ku rewşa mala te çawa ye, çi hatiye serê malbata te. Te çawa dikaribû di wê rewşa xerab de xwendina xwe berdewam bikî? Destpêkê ez dixwazim bêjim heger derfet hebe zimanê min ê kurdî gelekî baş e lê ez dixwazim bi devoka xwe ya efrînî deng im. Baş. Ez ez û xwek xwe tenê li dinê man ew jî li bajarê Helebê ew jî ji min biçûktir e ew jî xwendina înformatîk dixwîne. Bi rastî wexta min bîstiyê di vê erdhezandinê de yanî ez çiqas bi gotina û deng im ez nikarim êşekê xwe bînim ser ziman. Û wek her malbatekê li Cindirêsê û li Efrîn di wê erdhejandinê de, di wê zilzalê de kesit xwe anda kirin. Ji min re xeber li Almanya wek ez kanim bêjim ez rehî min zû kal kir. Lê daxwaza bavkî min, daxwaza dêka min, birakê min, xaka min, min ev şadê xwe wek daxwaza min bî ez bi dawî bikim. Ji bo ez cîhana wan û hîn yanî rehî wan hîn xweş bikim û Yani yek ji wê mîsalnê ez kanim mîneyê ez kanim bînim ser ziman yek profesorê min î cama pêş min re got û ez dixwazim ji te di salekê ve hesê min got na min got ez dixwazim ev sala 2023 destpêka wî zehmetî bî lê ez dixwazim dawiya wî bi kêf û şahî ji ciyana ji giyana xudanê xwe re ji rehê xudanê xwe re ez diyarî bikim û ne ji rehê xudanê min tenê re ji her malbatekê ku kesên xwe li wir zirar kirin ji Efrînê re ji Zeytûnê re. Û tiştekî din gelekî yanî ez xelk û dostên min jî hevalên min jî wan jî alîkariya min kir. Ew jî li kêleka min sikinî û ez rabûm ser lingê xwe û min digot sibayê were û li min nas kinê û erd digerê. Bê hêvî nemayî tu Mihemed yanî tu li wir bi tenê bûyî, xwişkeke te tenê sax ma ew jî li Heleb e niha ew jî ew jî li zanîngeha Heleb dixwîne. Li camia jî dibêjin Êble li derê dixwîne ew jî hendest malûmatiyê dixwîne. Hendezariya înformatîk dixwîne. Kesekî we li Cindirês nema Mihemed? Ti kesekî me ê te yanî. Derece yekê de malbata te. Erê ez derece yekê de malbata min kesekî min nema. Ez bi xwe li gundê Şiyê hatim dinyayê li Cindirêsê min ciyan min heyatê xwe dest pê kir min li wir xwend û min mekteba xwe xelas kir piştî wê ez çûm Helebê. Li Helebê mihendest mîkanîk xwend sê sal e û wek her ciwanekî min nikanî temam kira ji bo şerê Sûriyê û ez mecbûr bûm, neçar bûm min ez derketame bihatime Ewropa. Ew jî daxwaziya bavê min bû, dayika min bû. Min xwendina xwe bi dawî bikira û min xwest ez vê yekê bigihînim. Ew jî ji min re wek tehediyekê bû. Ez em xort, em kurd em mekin, em tu carî namirin, em ê berdewam bikin lê ev qeder e, ev dinya ye, ez nikarim tiştekî bigewirim û ji min ji min meztir bû, tiştekî ji min meztir. Ji her kesekî vê zor û zehmetiya dîtî. Te hêviya dayika xwe û bavê xwe bi cî anî, te dîploma stand lê mixabin ew bi wê şa nebûn. Yanî pê kêfxweş nebûn. Mihemed te çi te ev çi ye dîjîtaliya pijîşkî çi ye li ku te xwend li Almanya? Çi ye çi karî dikî te di vî warî de? Bi xwe fireyê min ê ez dixwînim jê re dibêjin endezariya pizîşkî ew bi erebî jê re dibêjin hendest hendest tibî. Aha. Çi ye ew ya Mihemed? Îro hendesê tibiyê mecarekî gelekî girîng û yan darûrî ji rojê îro re ew ku ciyana însên ku heyata însên baş bikî çi di misteşfa de bê, çi di îyada de bê, çi di şerîket di edewata tibî de bin ku alîkariya tuxtura bike, ku alîkariya mumerîdîna bike li enî îro karê tuxtura û mumerîdîna ne nema tenê wereq in, kaxit in li ser pela were nivîsandin. Îro tuxtur bi haceyî wêneyan, bi hacetî sûretan, bi hacetî malûmetên deqîq in ku nexaşa baş fehs bikin, rind fehs bikin ku dermanekî wek em wek ez karim mîsalekê bibim ez karim bêjim wek sûreti di teswîr eşyayî ew jê re dibêjin renîn mixnatîsî. Ew îro mesela min li ser wê jî min di xwendina xwe de xwend min zanî ew cihazê MRT jê re dibêjin ew Komputer tomografî bi almanî jê re dibêjin ino çawa çû dişuxile, bi çi rengî ye. Ev alîkarî ke di vê mecalî de û berî vê ew ê ez bi dawî bikim vê vê şodê xwe ez xelas kim. Berî wê jî min praktîkek li Berlîn çêkir. Ew jî di aliyê karî min de bû li ser hendesa tibî bî li wê derê jî mesela wê fîrmê min lê kar dikir jê re dibêjin tîbaa sulesiyet li ebaat îro bi riya wê karîbûn mesela em bêjin yek destê wî şikî ew lingê wî şikî ew dest qut bî ew ling qut bî bi riya wê kanîbûn ino wê şeklî resim bikin wê şeklî tîbaat bikin û ne darûrî ew nexaşa li Almanya bê karin Sûretê wî jê re bişînin ji vi derê jê re çê bikin, der bikin, tîbaa bikin û bişînin ji wê misteşfê dixwazê re. Ev mîselek ji wê mîselna wî. Ez dixwazim eger mecal heye ez dixwazim li ser tiştê min çêkirî tiştê min çêkirî di ez niha di bera li şirketek Almanî kar dikim ew jî di mecalê li Erşefê li elektroniyê de ye. Aha. Ev karê Erşefê li elektroniyê em bi riya software softwarekê dişuxulin bi pir şerîka re bi pir em bibên şirketê ku ne îro di mecalê tibî tenê de ne. Îro meselen em bêjin mithefê Kolnê ew mithefek bajarekî din ew şerîkak karê wê wek şerîkake jê re dibêjin Meerts ew karê wan meselen li ser vê Yani di mecalê tibî de ye. Îro ew şerîkana bi hacetî sîstemekî ne ku erşîfa wan ji wan re tenzîm bike bi şeklekî seriya ku ku bigihînin malûmata. Nema îro lazim û xasan li bajarekî wek Elmanya yani gotinek wan heye bi Elmanî dibêje dibêje von der von der Wiege bis zu Bache Formulare Formulare yani ji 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 çûçikbûn de heyat di bimrê ewraq ewraq. Û min xwest vê têmeyê jî ez bibim lenî îro li bajarê di Ewropa û li hemû yan li erdê dinê giştekî mewdueyê bîa tiştekî muhim e. Fe îro ev meşrûa min kirî jî gava ti erşefê li elektroniyê ti çê dikê heta wê yekê jî yanî li ba şerîk ba şirketê di Almanî pir muhim e ino mesaheta tewfîr kin. Aha, aha. Hecmekî mezin. Tenê ev ev mesela hendesa tibbî te behs kir Mihemed ew Ev teknolojî li cem me li Rojavayê Kurdistanê heye? Ev teknolojî hendesê tibî ez bawer im mixabin li ba me bes ecîzan û siyanet dibe yanî tesnîya tune ev yek ji wê tiştina yanî ez niha tiştekî dixwazim ji meşrû texerûca xwe ji nameyê xwe jî bê hewal dim mimkîn kesek jî pir nizane di dawiya wê de Jê re dibêjin tu zusammenfassung û no nazara te yê mustaqbelî ji vê yekê re çi pêşeroja te tu çawa dibînî? Min got ez dixwazim ev yek karê ez pê rabîme, ev meşrûa ez pê rabîme di pêşerojê ez bibim welatê xwe û bi şeklekî fermî li hêrima Kurdistanê ji ber ku zimanê min î kurdî ye û hêvî dikim li pêşerojên mezin li Kurdistana me yî mezin. Min xwest ez vê yekê û heya vê yeka min me bi şêfê me yî şerîkê re got ino Di pêşerojê de ez dixwazim ev yeka li Kurdistanê hebe, ev şerîka firekî wê hebe. Li derê jî em gavin wilo yani em gavin wana bavin ji ber ku xelkê min jî miletê min jî bi hacetê vê vê teknolojiyê ji bo nefşên ji pêşerojê re cîlên ji pêşerojê re ji vê tiştî jî fêde bibînin. Belê. Mihemed te te li Heleb mekanîk dixwend lê şer çêbû te te dev jê berda. Ev beşê ku te xwendî ev endezyarî yan jî teknolojiya endezyariya pijîşkî ya tibbî gelekî ji karê te wê ne dûr be ne? Nêzîkî karê te ye? Niha karê hendesî li Almanya ew karê endezarî bi şekil am giş bi hevdû ve girêdayî yanî çi malûmetiyê bê, çi înformatîk bê, çi mîkenîk bê yanî ser ê ê teşnîkî ez dibêjim. Ez nabêjim wek meselen hendesa medenî ew amara ew kalekî Bes ev giş bi hevdû ve girêdayî ne. Dawiyê tu derê îxtîsasekê, tu derê tiştekî spesiyel tu xwe tê de bibînî. Belê. Kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî û her demê ciwanên weke te serkeftî li Ewropa bibînim. Bi rastî jî tu gelek rojên nexweş derbas kirin Mihemed. Piştî ku malbata te hemû di erdheja Cindirêsê de çû wenda bû, tu di nava xwendinê de bûyî. Yanî te îsrar kir tu biçî serî. Teslîm nebî yanî ev her kes ev îrade li cem her kesî tune bi rastî. Yanî dûr bî tiştek ji dest te neyê ez dizanim gelekî zehmet e. Xerîbî li aliyekî zehmet e li aliyê din tu kesên xwe yên herî nêzik dûrî xwe wenda bikî û tu nikarî biçî cem wan. Tu neçûyî ne tu çend sal in neçûye Efrînê? Ez dawiya toliyê 2012 ya destpêkê 2013 ez gihîştim Almanya 10 sal e. Tu ji wê demê de neçûye? Ev yek sal in ez neçûme. Ji ber vê yekê jî ez dixwazim yanî giyan rehet dê bi bavkê min, xwe birakê min, cem min tiştekî wê wê valetiyê wê feraxê bigire di heyatê min de tune ye. Ji ber wê yekê ez dixwazim vê şodê xwe jî diyarî zeytûnê bikim. Zeytûna hil dikin dibin lê em em xort û ciwan keç û xortên Kurd li Ewropa em zeytûn in. Em xort û keçê Efrînê. Erê ew zeytûna radikin dibin lê nizanim me zeyt gelekî vexwarî. Zeyt û zeytûn bi şadit me bi serkeftinê me. Ber vê yekê ez dixwazim diyarî Efrînê bikim û diyarî malbata mala pêşmerg wê pêşmerg wê wê pekrewanên wê şehîdnê di Newrozê ez dixwazim diyarî wê malbetê jî bikim. Ez wê malbetê bi kesayetiyê wan nas dikim. Belê. Careke din serê te sax be rehma Xwedê li dayik, bav, xwişk û birayê te be û serkeftina te jî pîroz be. Gelekî spas Mihemed Heskoto ji Koblenz Almanya. Spasiya te dikim.